Ev meheke temaşevanên hêja ku nerazîbûna xelkê sivîl li dijî êrişên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê li ser bendava Tişrînê berdewam dike. Ew bendav, av û kehreba xelkê deverê peyda dikir. Wan êrişan xelk bê av hiştin, bê kehrebe û bê elektrîk hiştin. Milet çi dibêje? Dibêje çalakiya wan ya çûna ser bendava Tişrînê tenê ji bo parastina destkeftên li dijî terorê bû. Xelkê sivîl li ser bendavê jî bêguman di encama bombabaranan de gelek şehîd û birîndar dan. Heta niha jî bendav di destê Hesedê de ye û çekdar dikin nakin nikarin gavekê ber bi bendavê ve pêş ve biçin. Di roja xwe ya sihî de, nerazîbûna sivîlan dijî êrîşên grûpên çekdar û Tirkiyê li ser bendava Tişrînê didome. Sivîl dibêjin, armanca wan ji nerazîbûnê tenê parastina ax û destkeftên salên borî ên Hesedê û gelên navçeyê ye. Niha wek hûn dizanin em îro bi gelê xwe re wek Rêveberiya Xweser em di nav gelê xwe de ne li Bendava Tişrînê. Bendava berxwedanê, bendava ku bûye mînak ya berxwedanê û tekoşînê ne tenê li Sûrî, li Rojhilata Navîn bi giştî û li cîhanê ev berxwedaniya ku tê kirin. Bendava ku bûye kelem li pêşiya dagirkeriyê, bûye ku rê li pêşiya dagirkirina Sûrî digirê, li dagirkirina Bakur û Rojhilatê Sûrî digirê. Îro wek Rêveberiya Xweser em di nav gelê xwe de ne. Bi rastî berxwedaniya ku gelê me li vê de dike, piştgiriya şervanê xwe dike. Şer û pevçûn di navbera grûpên çekdar ser bi Tirkiye û Hêzên Sûriya Demokratîk li çeperên şer ên Bendava Tişrîn û Pira Qereqozaqê li rojhilatê Minbicê jî her berdewam in. Hevdem bombebarana firokeyên şer ên Tirkiyê li ser navçeyên Kobanî û Cezîra Rojavayê Kurdistanê jî didomin. Ji destpêka êrîşên Tirkiyê ve bo ser navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, di nav de Bendava Tişrînê jî heta niha 41 sivîl şehîd bûne û 156 kesên din jî birîndar bûne. Di nav wan de zarok, jin û pîr û kal hene. Êrîşên Tirkiyê tenê sivîlan û jêrxane dikin armanc, ev yek jî yasa û rêkeftinên navdewletî binpê dike. 12 Kanûna 2024 an, grûpên çekdar ser bi Artêşa Niştimanî ya Sûrî ku Tirkiye piştevaniya wan dike bi rêya operasyona Fecrul Hurriye êrîşî Hêzên Sûriya Demokratîk li Minbic û piştre Bendava Tişrînê û Pira Qereqozaqê ser Çemê Feratê kirin. Heştê Çileya 2025 an wek protestokirin û nerezîbûnê dijî êrîşên grûpên çekdar û Tirkiyê bo piştîvanîkirina şervanên HSDê karwanên sivîlan ji hemû navçeyên Rêveberiya Xweser roj bi roj berê xwe didin Bendava Tişrînê. Lolo Xan, Rûdaw.